Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîdê Zexeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me îro li ser rewşa siyasî û ewlehiya Rojavayê Kurdistanê her wiha ya Sûriyê. Mêvanên li stûdyo Yilmaz Seîd cêgirê hevrêzkarê giştî yê Tevgera Ciwanên Kurd. Mamoste Yilmaz tu bi xêr hatî stûdyo Arkê. Ser çavan gelekî bi xêr. Destpêkê de em werin ser guhertina navê Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê ya ku civîna Rimêlanê navê Federaliya xwe guhertin. We ev guhertin çawa dît? Belê bi rastî Navê Rojava jî hat avêtin. Bi rastî li cem me yanî em neman matmayî ji ber vê guhertinê. Ji ber wextê ku PYD û alîgirê xwe hatin û Encûmena Rojavayê Kurdistanê çêkirin û piştî wê na bi demkê ew navê Kurdistan ji Rojava rakirin û bû meclis wek dibê navkî nû anîn sahê me zanîbû ino piştî wê na Ew mustelehê rojava jî maye û xeyrî wê jî û ew tiştê ku ku hîn piçikik bêhna kurdiyetê jê tên û dîroka kurdî û tiştê kurdî wê di demê bê de wek dibê wê herin piştî ku ku nîzama sûrî ew rejîma sûrî bêhtir distê xwe deyne ser menatiqê ji dervî rojavayê Kurdistanê fe wê nû Vegerê li Kurdistana Sûriyê ew Rojavayê Kurdistanê û wê bi PYD'ê re û ew ê ku hatine teklîfkirin jê çi ew ê mîlîşiyatê Sotoro bin wele çi ê Mihemed El Faris bin wele çi ê PYD'ê bin wê şurûtê xwe ji nûv re ferz bike li ser wana û wê bêje in wek berê nema tê qebûlkirin ji ber ez di rewşekê de derbas dibûm ew rewş wek dibê awarte bû ema niha Em tişkî nû vedikin û tişkî nû em ê çêkin û ew mustelehatê kurdî bi taybet û Rojavayê Kurdistanê ew Kurdistana Sûriyê ew yanî ev tiştê wilo wê bên rakirin. Ji ber çi ev ev tenê ev gotin jî hat avêtin? Mebesta wan ji vê yekê çi ye? Çi dixwazin bigihînin? Ê bi rastî yanî tişkî wadih e ne rejîma Sûriyê bê û ne ew pêkhatê ji xeyrî Kurda di di Rojavayê Kurdistanê de bin. Tê qîma wana nayê ino tu bêjê wela Rojavayê Kurdistanê ya wela Kurdistana Sûrî ya Herêma Kurdistana Sûrî yanî çi mustelehekî kurdî ku coxrafiya Kurdistana Sûrî bidê diyarkirin ew di destûrkê de ew di îtîfaqîkê de bê gotin ewna qebûl nakin. Fe ev jî dexta va kesa ze dexta rejîma Sûrî ser PYD û alîgirê wê nayê hişt ku dey nekin Û mu'temerê ku wa çêkiriye û wa serperiştiya wê kiriye û wa wek tu bêjê heme haziriyê wê û tiştê wê kirine û tenazul bi vî şeklî yanî ez dibînim xiyaneteke bi bi wê bi wê xwîna şehîdê ku ku di ber vî navî de û di ber Kurdistanê de û di ber Rojavayê Kurdistanê de şehîd ketin. Ê ku şehîdê YPGê bin wele YPCê bin wele ê muesesatê wayî dibin. Belê wisa tê gotin ku hinek partiyên ku di wê civînê de an jî civîna Rimêlan de amade bûn wekû partiyên hevgirtinê her wiha Partiya Kesk ku ew nav li xwe dike Partiya Keska Kurdistanê her wiha çend partiyek din li ser vê yekê nerazî bûn. Nerîna te ev tişt heta çiqasê rast e gelo ev kesên he dikarin biryarekî wisa bidin ku nav biguherin yan jî yan jî ji ber zêdebûna ereba di wê civînê de ev nav hat guhertin? Bi rastî yanî gerek merov piçikî li xwe vegere. Wextê ku va partiyan beriya salkê û kêmî salkê û zêdî salkê digotin ji ENKS'ê re û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî re ew ew kesên ku di opozisyona Sûrî de ku her mewqifek şexsî derdiket ew ne şexsî bê ji desteya kê jî derdiket ji ê opozisyonê dihatin ser televîzyona û beyan derdixistin û digotin bera xwe jê bikişînin û vêna qebûl nekin. Teyîb îro wa çêkiriye. Û ew tê di beşdar in û ew serperiştiya wê dikin û vê tenazula hanê dikin, bo çi dibêjin wela me teswît li ser nekiriye, bo çi xwe jê nakişînin, bo çi xwe jê nadin alî, ji bo çi bêhtir wek tibê wextê wa çêkirî karin xera jî bikin û karin wek tibê seyterê li ser qerara wê bikin û karin gelek guhertina bikin ema bi tenê bêjin ino wela em nerazî ne pê yanî tişkî wek tu dikê û tu dibês pê nerazî me. Ev na nakevê yanî tu bê telaub bil alfaz wek tu bêjê siyasî ku bes. Gotina te tenê bes gotin in yan jî kar li ser nehatiye kirin? Bes gotin in yanî ku ne gotin bana wê ceddî ser rûniştibana û nedigiya wê astê û ev nav nedihat guhertin eslan. Wê wê Rojava bû wê Kurdistan dîsa vegeriyaba ê pêv û wê bûba Rojavayê Kurdistanê wê nebûbaya Rojava û Kurdistan her do çûba û maba Bakurê Sûrî tenê. Belê rejêm çi sûdê ji vê yekê werdigire? Rejîm gelkî ew proja Mihemed Talib Hilalî ku çêkiribû ew xemerê dora Menbicê bin, dora Reqayê bin, dora Rîfê Helebê bin ku anîbûn ku niha tu bêjî Bakurê Sûriyê û tu bikê Şemal Sûriye fetwana dikê muwatinê eslî di diçikê de. Fe belkî xizmet yanî xizmeta rejîmê gelkî dikê û ekseriya xelkê Rojavayê Kurdistanê bibin Ereb û bibin wek tu bê kesê ne Kurd. Belê mamosta hîn wekû Tevgera Ciwanê Kurd jî di hundirî Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê de ne. Hîn wekû ENKS'ê hîn çi li ser vê yekê dibêjin? Hîn dikarin çi bikin ji bo parastina navê Kurdayetiyê li ser Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî em wek Tevgera Ciwanê Kurd beşik in ji ENKS'ê û çi mewaqifê ku ji ENKS'ê derdikevin ji Emîndariya Giştî em pê multezim in. Û em berevaniyê û dîfaê di di ber wek tu bê biryarê wê de dikin. Em çi cîhetê navdewletî bin em we bibînin, wele ê Kurdistanî bin, wele ê opozisyona Sûrî bin, wele ê di bin, em berevaniyê dikin û em milet dikin, em dawa mafê xwe dikin, em bi vî rengî qebûl nakin û Sûrî vegerê wek bi xwe nema vedigerê wek berê û çi helik li Sûrî çêbibe dibê mifta wêna hela qediya Kurdî be. Belê Kek Yilmaz, beriya çend rojan roja sêşemê rejîma Esed her wiha çend berpirsên TEV-DEM'ê li Hesekê civiyabûn bi serpereştiya Rûsya. Gelo girêdana guhertina vî navî û wê civînê heye yan na? Bi rastî ez dibêjim ev ne civîna ewilî ye û ne a talî ye di navbera TEV-DEM'ê û ew PYD'ê û rejîma Sûriyê de. Lê ev çend carê talî bi rastî bi serpereştiya Rûsya çêdibe. Ev na min nizanim li cem min tê xuyakirin in û belkî nakokîn di navbera rejîmê û PYD'ê de û ew TEV-DEM'ê de çêbûne. Ji ber vê yekê wek dibê Rûs tên serperiştiya vê civatê bikin. Zêdetir ji vêna ew îtîfaqa ku Rûsa bi Tirkar kiriye mumkin e te'da wêna li ser vê hebe û Rûs tedhiyê bi PYD'ê bikin û tiştnê rejîmê li ser wana ferz bikin. Lê Rûsa yan jî rejîma Esed ji PYD'ê yan jî TEV-DEM'ê xwestiye ku alên dewleta Sûriyê yan jî rejîma Sûriyê li ser Dezgehên fermî yên Tevdem û PYD û rêveberiya wên werin bilindkirin, her wiha tenazulê ji ji Federaliya Bakurê Sûriyê bikin, her wiha çend mercê din we ev merce çawa dîtin yê rejîmê ji bo Tevdemê? Zanê ev na ez bêjim li gor li gor wana ev tişkî tebîî ye. Yanî ji ber wextê ku tu federalîkê îlan bike di dewletkê de fe helbet yanî ev federaliya te wê tabiê merkezkê bê. Fe ev merkez îro li Sûrî tê xuyakirin sê çar merkez çêbûne. Yek jê a rejîma Esed e, yek jê a opozisyonê ye, yek jê a ew DAIŞ e ku îlana wê kiribû. Fe wextê ku tu keyankî di hundirê vê dewletê de çêke divê tişkî tebîî ye tu tabiê yekî ji va nabe. Ya tê a rejîmê îxtiyar bike, ya tê a opozisyonê îxtiyar bike, ya tê a DAIŞê îxtiyar bike. Fe vana wadih e û a rejîmê îxtiyar kirine û bi rejîmê re didin û distînin û dironin. Fetişkî tebîî ye û rejîm ji wa bixwaze û tu îtîrafê bi min dikê û tu tabiê min e, fetivê tu ala min jî hildê li ber ala ku ku wek tibê te ji kantonê xwe re çêkirî. Belê madem tu wisa dibêje ji ber çi heta niha rejîmê îtîraf bi wan nekiriye ku danûstandin heta niha hene? Ey ez dibêjim danûstandinê wayî ku hene belkî tektîkî ne, merhelî ne wek ku niha min di pêşiya bernameyê de da xuya kirin û rol tê guhertin yanî em zanin rejîma Esed bê wela rejîma Tirkiyê bê wela a Îranê bê wela a a Iraqê bê yanî ti carî sozê xwe nebirine serî bi etrafê Kurdî re. Fe di rewş rewşek bi ser wa dihat gelkî xirab bû tengayîkê mezin de bûn alîkarî ji wa xwestin û dam û musanede wek dibê ji PYD xwestin lê ew rol ana hat guhertin. Piştî ku seytara li ser Helebê kirin û çi kirin vay niha di ragihandinê tê xuya kirin û daxtê li wa dikin zêdî ku û alê xwe wana deynin û ji Helebê bi xwe jî vekişin. Belê mamosta em ê werin ser vê yekê. Rûsya her wiha daxwaz ji TEV-DEM'ê kir ku îtîrafê bi serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed bike ku her hilbijartinek were kirin dengê xwe ji bo Beşar Esed bidin. Gelo ev îtîrafa PYD'ê bi rejîmê yan jî ev nakokiyê di navbera her duyan de wê çi bibe wê li Rojavayê Kurdistanê rejîm Bi eşkere cadî vegere. Ê ew bi xwe niha rejîm dixwaze xwe li Sûriyê bi tevayî heşkere vegerîne. Yanî ew çend mentiqen hebûn di Şamê de û di Himsê de û di dor û berê Der'ayê de çi kiribû hudne bi war çêkiribû û wek dibê ne ne rejîm diçû bi ser wa de ne ew dihatin bi ser rejîmê de lê di fetira talî de piştî ku rewşa ya diguhertin li ser wa ferz kir û divê win. Têkevin bin seytera belediyatê nîzam de, muesesatê wê de, ala rejîmê hûn hildin û hemû tiştî bikin. Fe evna tişkî tebîî ye û vegerê Rojavayê Kurdistanê jî û nefsa vê teamulê bike li wek tu bê bi ewê ku ku hidne bi wa re bû wele ewê ku îtîfaq bi wa re bû wele ewê ku rêkeftin bi wa re bûn dîsa li ser va jî ferz bike wek tu bêjî ala me hildin û bi şekilkî fermî Hûn ê îtîrafê bi me bikin wek Esed serokê wê ne, wek hikûmet hikûmeta a wek tu bêjî a wê ne. Heger tiştin hebin nakokî di navbera wa din, wela federaliyê qebûl nekin bi vî rengê ku ew dibêjin, wa vegerîn îdaratê mehellî û çişka ez dibêjim belkî herê nefsa sîstemê Tirkî û belediyat tenê bimînin di destê PYD'ê de û ev ê di wek tu bêjî PYD heme. vê yekê wê razî bibe yan jî wê şer li gel rejîmê bike? Ê min di baweriya min de ez dibêjim PYD gerek razî nebe. Û gerek di wir de neqilkî new'î wek tu bêjê yanî xwe biguhere. Wek ku ewna gelkî karê xwe biguhere û ewidî ser guhertinê. Ew guhertina wê jî em bi hêvî ne ku li aliyê mala kurdî be û li rêza kurdî vegerê û yekbûnkê di nav kurda de çêke û em hemî jî zanin ku îro Di seranserê dinyayê de qediya kurdî ku tê guftugokirin û tê wek tu bêjê li ser tê ştegalî li ser tên gotin di bin siya Serok Berzanî de tê wek tu bê nîşankirin. Fe ku vegerin li îtîfaqiyê xwe yî berê ew îtîfaqîna nû Wek tu bêjê çêkin di neqeba encûmenê û TEV-DEM'ê û û ew partiyên ji dervî wana jî li Hewlêr bê wela li Dihok bê di bin serpiriştiya Serok Berzanî de bê wê neqilkî new'î bê û em ê karibin hîfazê li ser muktesebatê ku ku wek tu bê bi destê me hatine em ê bikin. Belê Kek Yilmaz, beriya çend rojan hêzên YPG yan jî hêzên Sûriya Demokrat ku bi ser PYD'ê ve ne ji taxa Şêx Meqsûd beşek mezin ji taxa Şêx Meqsûd vekişiya û tê gotin ku wê YPG yan jî PYD hêzên xwe hemû ji Helebê vekişîne. Hûn vê yekê çawa dibînin? Belê, bi rastî ev hemû mewdû yanî wek dibê bi hev ve gelkî girêdayî ne. Min got wextê ku rejîm di deverkê de bi xurt dibe, Fe di wê merhelê wê pelê diqulipînê û pelkî dû vedikê. Ew pela nû yî ku vedikê dibêjê ez ê hemikî kontrol bikim. Ez nema hêzê te yê eskerî qebûl dikim. Ew menatiqin hidine bi Ceyşil Hurr jî çêkiribû. Ew wila wêna hişt ku ew derkevin ser hewacizê xwe û bi cilê xwe û ala şoreşê hildin. Lê piştî ku ew tenê man di sahê de û di kontrolê de wek dibê dorpêç hatin dorpêçkirin ji heme aliyan, Li ser wa ferz kir inu ew al bê daxistin. Piştî ew ala hat daxistin, li ser wana ferz kir inu ew ê museleh nema derkevin. Piştî wêna ku ku nehişt nema ê museleh derkevin, got divê her yek ji we bê teswiyê bi me re bike, bi nîzam re bike, wê silahê xwe biselimîne û wek tu bê beraetzimê me kaxitkê bidinê û wê vegerê çike. Fe nefsa vê emeliyê îro bi PYD'ê re jî dike û bi dixwaze di Rojavayê Kurdistanê dijî û dervî Rojavayê Kurdistanê wek Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ku vê planê tê de bimeşîne û ez dibêjim di destpêkê de ku bibe li şêw dest pê bike wê di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de be ji ber hawîrdorê Helebê wek tu bêjî di bin bû ê merkezê ket bin kontrola rejîmê. Belê hebûna Rûsan di taxa Şêx Meqsûd de ku beriya duh bû ez bawerim pêr bû Rûsya hinek rêgirên xwe jî li taxa Şêx Meqsûd danîbû. Mebesta vê yekê çi ye? Rûsya çi dixwaze? Dixwaze taxa Şêx Meqsûd bikeve bin kontrola rejîmê de? Bi rastî mesela Helebê û mesela Rûsa û rejîmê yanî piçkî divê mero zelal bike. Ez dibêjim ew Rûs wextê ku dikevin Helebê de sewaen Şêx Meqsûd bê wela xeyrî Şêx Meqsûd bê ez dibêjim ji bo dewra Îranê piçkî zeîf bikin. Ji ber Îran yanî bi hêzkî gelkî xurt wek tu bê ketî Helebê de û di Helebê de ew yanî ser erdê ew ê ku dînamoyê û muherike dibê û tînê. Fe mumkin in û Rûs têkevin mintîqa kurdî de ew ew yanî ew çend taxê kurdayî wê derê de ew çend taxin di dijî ji bo ku bêhtir rejîma Esed bi aliyê xwe de wek dibê bigirê û daxtê li ser Îranê jî bike û ew îtîfaqiyê di navbera wê û Tirka de bêhtir wek dibê di bin çavê wê de bin û li serê sedan sed wek dibê li gor wê bimeşin. Belê li gor nerîna te rêkeftinek navbera rejîm û PYD'ê de heye ku ji taxa Şêx Mesûd vekişin yan jî tenê bi li gor gotinên Rûsî xwe vedikişînin? Li gor daxwazên Rûsya xwe ji taxa Şêx Mesûd vedikişînin? Ez dibêjim heta ku li gor daxwazê Rûsa jî xwe jê vekişînin wê bi îazê ji nîzam bê. Yanî nîzam wek dibêje rejîma Esed wextê ku. Dixwaze Helebê kamil têxe bin kontrola xwe de. Belê di bin fişara de ye yan jî tenê daxwaz e? Wek du aliyên hevkarên hev. Ez dibêjim wextê ku telebe jê bikin ya jê bixwazin ku derkeve ez dibêjim wê PYD derkeve bê ku muqawemê bike û bê ku wek dibê xwînê lê birjîne. Belê li gorî li ser daxwaza rejîmê xwe ji taxa Şêx Mesûd vedikişêne, li ser daxwaza Tirkiye û her wiha hevpeymanan xwe ji Minbij û wan deveran jî vekişand. Gelo PYD di vê siyasetê de Siyaseta kuştina ciwanên Kurd de bi ser bi ser nakeve yan jî çi dixwaze bigihêne? Çi dixwaze di vê yekê? Bi rastî ew dixwaze yanî diyar bike ji alemê tevayî re ino mijdev qewmiya Kurdî berdaye, mijdev ew meşrûê qewmî Kurdistanî berdaye, ez şer dikim di ber dinyayê tevî re, ez bi biratiya gelan ban dikim. Ez bi vê çikê û ew bi xwe jî zanin ino ev tişt bi ser nakevin. Yanî way çend sala wa û tirka bi hev re wek tu bê guftûgo kir way tu bînî bê Silopî çi pê hatî û Farqîn çi pê hatî û taxê Kurda li Kurdistana Tirkiyê çi pê hatin. Fe tu hatî nifsa wê sîstemê li vê derê tu bêjî wela biratiya gelan û ev tiştê hanê ez dibêjim gelkî xwe şaş dibin û wek tu em nabêjin ino dijminayîtiya gelê di bike ê ku di Rojavayê Kurdistanê de lê em dibêjin wextê îro em bihêz in û em biqewet in û em piçîk in gerek em wek tu bê hiqûqê wana bidin wana û li wan miqate bin ne em bên xisarê û çişkê û hemû tiştî xwînê em birjînin û talî em bên istixnayê jî ser muktesebatê xwe bikin. Belê mamosta me her navberek wê min carek dî li te vegerim. Belê temaşevan hêja navberek û carek dî em li vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş ca dî mamosta Yilmaz Seîd vedigerin mamosta car tu bi xêr hatî li stûdyo Arkê em vegerin ser civînên yan jî danûstandinên Esîtane yê Kazaxistanê ku Rûsya û Îran û Tirkiyê daxwaz kirine. Hûn vê çawa dibînin? Bi rastî ev civata Astana ez dibêjim netîca kê hatî, netîca ew mu'temerê ku li Şamê çêbû, piştî wêna li Rûsya çêbû, piştî wêna li vegeriya Hemêmîm çêbû, piştî wêna yek li Qahîrayê çêkirin. Ev heme civînê ku çêdibûn ji bo ku Rûs û Îranî cebhakê çêkin beramberî Îtîlafa Sûrî û piştî wêna Wextê ku îtîfaqek di navbera Rûsya û Amerîka çêbû ku ew desteya bilind bo guftugoya çêkin li Riyadê çêkirin, ew ele esas di wir de Rûsa jî îtîraf pê bikiraya lê piştî ku ku wek dibê hat îlankirin mubaşereten dîsa Rûsa got em îtîrafê pê nakin û dîsa xeta xwe yî berê wek dibêjê meşandin inu cebhakî di beramberî vana çêkin. Fe ev mu'temerê Estana jî Tiştê ku nû lê zêde bûye nû tirk lê zêde bûne. Yanî tirk berê dema Riyad û evê di û evê di dikirin û niha yanî bi wê piştî wê îtîfaqa wayî û bi Rûsa re ke inu xwe ji cebha Emerîkî dane alî netîca inu Emerîka piçikî dûr ketî bi întîxabatê xwe û tiştê xwe le bikî û teslîma rîyasetê û ev tiştê hanê di wê feraxê de Nizanim ne Tirk îstiglal dikin wê feraxê û wek dibê mesalihê xwe bi Rûsar dimeşînin û nizanim ne bi rastî ji wê cebhê derketiye û wek dibêjê bêhtir nêzîkbûna wê na ji Rûsa çêbûye. Fe wextê ev civat li Estana çêbibe û Tirk piştgîriya wê bikin heta bi talî teban mewqifkî fermî Bi rastî min ji Tirkî nedîtî ji xeyrî ew wezîrê wayî xariciyê got ino PYD lê hazir nabe. Ma li ilim PYD li her sê çar mu'temeratê ku berî Estana çêbûn ji bo Estana û ê ê talî li wê derê jî çêbû hazir bû. Wek tu bê bi xurtî jî tê de bû û alîgirê xwe jî bi xwe dibirin ne ew bi tenê hazir dibûn. Fe ev wê tiştê nû bê tê de. Belê kek Yilmaz hîn di nav ENKS'ê de ne gelo ENKS'ê eger bê vexwendin wê beşdar bibe yan jî Îtîlafa Sûrî wê beşdar bibe yan na? Ke wek Îtîlafa Sûrî ez bawer nakim beşdar bibe lê wek ENKS'ê jî rûniştinek ji Emîndariya Giştî jêr divê û ew wek dibê karin. Nerîna te li berjendiya wê de beşdar bibe yan na? Ez niha dibînim ino yanî beşdar nebe wê baştir be. Belê ji ber çi? Ji ber yanî Estana berê hatiye wek tu bê danîn û berê hatiye xetandin û berê hatiye yanî heval û hogirê rejîmê heme wê tê de beşdar bibin. Tu yek tenê bê di nav sed kesî de Belê eger PYD eger PYD beşdar nebe li gor Tirkî dibêje PYD beşdar nebe û ENKS jî beşdar nebe wê Kurd li ku derê bin? Aha ev texmîna min wê Rûsa Tirk qanع kiribin ino wek PYD wek TEV-DEMê bi navê wana wa dawet nekin bes wê ew alîgirê wana yî ew ew partiyên bi ser wa ve ew serbixweyên bi ser wa ve kesên serbixwe bi ser wa ve wê ewna lê bên dawet kirin. Belê mamosta ev civîna Astana ne bersivek e ji civînên Cinêv ve? Ku civînên Cinêv jî her wiha wê danûstandinên Cinêvê di meha Şibatê de werin lidarxistin. Rast e ez dibêjim ewna tehdîr e ji ê Cinêv re ne ji bo ku ji dêvla wê ye. Ez dibêjim ji bo ku bêje ino em îtîrafê bi wî wefdê mufawid nakin û vayî me wefdik mufawid ji Estana derxistiye. Fe di wir de ferd bikin li ser Amerîka ino ya wefdkî hevbeş çêbibe û tu beramberî rejîmê rûnê ya wê ê Estana tenê here. Di her du haleta de wê wek tu bê rejîm û Rûs li fêdê ne. Yanî wextê bû nêvî bi nêvî berê nêvîk rejîm e û te nêviyê me opozîsyonê jî kir alîgirê rejîmê fe bû du tilt bi tiltkî û wextê ku ji xwe te wefdê mufawidê Estana bir ji xwe ehliyê meheliyê ye û ne hewcî ye no kes têkeve neqeba wa de. Belê wê Cinêv danûstandinê gera bê wê bi ser bikeve bi nerîna te yan jî wê tiştekî nuh hebe? Bi Xwedê ez bawer nakim heta du salê di jî ne Cinêv sê û ne çar û ne pênc jî bi ser kevin. Yanî ji ber çi? Ji ber ti îrada dewlî heta niha nehatiye xuyakirin û ji bo helkê ji bo vê ezma Sûrî. Ema tiştê ku em mulamese dikin yanî li cem wana dixwazin îdara wê bikin, dixwazin nifûzê xwe tê de xurt bikin yanî ev dewletê mezin. Naxwazin û hela ezmê bikin yanî ku xwestibane hela ezmê bikin ez dibêjim berî sê çar sala jî karîbûn wek dibêjê. Belê tu dibêje dewletên mezin dixwazin îdara ezmê bikin. Li vê derê Kurd gereke çi bikin? Li vir Kurd gerek yekrêziya way mala wa hebe. Wextê yekrêziya way mala wa hebe û qeweta wana hevbeş bê û qerara way siyasî yek bê wê wî çaxî karibin herêma xwe xweşik biparêzin û karibin laib bin li cem va ev tawlê ku çêdibin û giftogoyê ku çêdibin di navbera dewletê mezin de û ew ê yanî em nabêjin serê 100% wê şirûtê xwe ferd bikin lê serê 65% 70 wê karibin şirûtê xwe ferd bikin û parastina xelkê xwe û xaka xwe bikin. Belê serketina rejîmê di Helebê de yan jî rejîm û Rûsya di Helebê de çi bandora wê li ser Cinêfê hebe? Tişkî tebîî wê bandora wê gelek bê ji ber her carkê ku Cinêf çêdibe rejîma Sûrî tê û xerîtê wa bi wan re ne dibêje ino tiştik tune yê bi navê opozisyonê lê em di bin dixutê dewlî de tên. Ev mektubê Heleb vayî di bin destê me de yî, Şam piraniya wê di bin destê me de yî, Der'a piraniya wê di bin destê me de yî. Ev deverê di Lazqiyê, Tartûs ev heme di bin destê me de ne. Tiştê ku mayî di Idlibê de yî û Rîfê Hema yî ew jî wek tu bi nav dibêjên û irhabî in, Li ser erdê piştî Helebê rejîm wê çi bike? Ez dibêjim Li gor xwendina te. Ez dibêjim wê herê Rîfê yanî gundewarê ew ê Hemayê û ê Laziqiyê. Ez dibêjim wê vê carê wê derê jî paqij bike û tecmîa muaredê ew opozisyonê û ew hêzên îslamî û tev Cebhet Nusra û ev ê irhabî wana di Idlibê de bike û di Îtalya wek dibê wextê kengî xwestin helkê îca bikin wê li Idlibê ev hêzê mezin derbasî wêna bibin û ya têxin bin kontrola Tirka de ya wek dibê wek ku şerê DAIŞ'ê dikin îca şerê Belê te behsa Tirkî kir, Tirkî niha dixwaze destê xwe deyne ser Babê jî. Gelo ev kontrolkirina Babê ji aliyê Tirkî ve peywendiyê wê bi rêkeftina Tirkiye û Îran û Rûsya heye yan na? Ez bawer dikim ew rêkeftina ku di navbera we çêbûbû Bab wê ne tê de ba. Yanî li ser babê ne tefqî bûn û Tirk têkevnê ya Tirk nekevnê. Lê Tirk jî dixwazin îstiqlal bikin û ew rêkeftina ku çêbûyî wek dibê bêhtir ji hidûdê xwe herin. Û Rûs jî dixwazin ino bêhtir dextê li ser Tirka bikin ji bo ku wa bi ser tişnadî jî bînin û bêhtir bihêlin ku meselen qebûl bike Esed û rejîma wî na Babê nehêlin têkevê destê wa de. Lê bi texmîna min wê Bab têkevê destê Tirka de. Belê mamosta Yilmaz Seîd cêgirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanê Kurd îro mêvanê Stûdyo Arkê bû gelek spas. Spas xweş. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşî de. Her şad bin.